Bi navê Xwedê mezin û dilovan, hunerê axaftinê êke ji girîngtirîn hunera di jiyana mirovî de ku mirov rojane hezarhan axaftina diket, bê ku hizir biket erê ev axaftinet baş in yan xirab in, bê ku hizir biket ev axaftina kesê beramber dê pê hête şikandin yan jî ne. Mirovên vê serdemê gelek pêdivî bi hunerê axaftinê ye. Çunkî gelekî girîng e hunerê axaftinê her kesekî li dev hebîtin. Bo nimûne demê kesekî ku nesaxiyek hebîtin, şîna tu bêjiyê spas bo Xwedê nene tu yê baş bî, tu bêjiyê êh ev e heftiyek e tu yê nesaxî erê bes tu baş nebûye, tu her roj bêjiyê tu baş nebûye tu gelekî xirab bî yan jî demê kesekî cilûberkek li ber dabît tu bêjiyê êh ev e çend heftiye te ev cilûberke li ber te dane erê ma te li ber nîne biguhirî Yan jî demê pisyara halê kesekî dikey û dibêjî erê halê te yê çawa ye? Erê diyar e ya halê wî yê xirab e û nevê caba te bide te ve. Demê bi aheka sar caba te dide tu, tu çi xweşiyê ji hejariya wî dibînî. Li demekî de ku tu neyê amade bî harîkariya wî bikey. Belê bîneran, li demê te divê pisyareke aristeyê kesê beramber bikey, van sê xalan li ber çav werbigire. Xala yekê hewl bide li demê pisyarkirinê de bila te dil û derûnekî aram hebîtin. Wekî dibêjin axaftinê te rengvedana dil û derûnê te ne. Eger te dil û derûnekî aram hebîtin li wî demê axaftinên te dê hingvîn bin. Xala duyê xwe bidane cihê kesê beramber. Çawa xwe bidane cihê kesê beramber? Bo nimûne, li demê tu pisyarekê li kesê beramber dikey, xwe hizir bike, eger ew pisyar li te hate kirin, erê dê tu yê amade bî cab dey, erê dê tu yê razî bî, li wî demê eger tu yê razî bî, kerem ke pisyara xwe bike. Û eger tu neyê razî bî, neke. Çunkî wekû Pêxemberê me silavên Xwedê li ser bin dibêjîtin, Ew tiştê te bi xwe bivêt, bila te bo birayê xwe jî bivêt. Ew tiştê te bi xwe nevêt, bila te bo birayê xwe jî nevêtin. Xala sêyê, Li demekê guncayî hewl bide ew pisyara an ew axiftina tu dikey bila demekê guncayî hebîtin. Wekû dibêjin eger demekê guncayî te pisyara xwe arise nekir, li demekî de ku kesê beramberî te arîşe hebît, tu dê arîşa wî mezintir lêkeyî û tu dê wê êxiyet arîşa da. Belê, wekî dibêjin êk dinka şixartê dişêt hezarahan dinkên şixartan dirust biket û li demekî de êk dinka şixartê dişêt hezarahan dinkên şixartê bisojînît. Belê, bibe ew dinka şixartê ewa hezarahan dilan bihîvî diket. Nebe ew dinka şixartê ewa hezarahan dilan bihîvî diketin. Hewl bide bila te hunerên axaftinê li dev hebîtin. Eger te hunerê axaftinê li dev hebîtin, li wî demî de dê axaftinê te Gelekê ciwan bin û dê biya kesekê rewşenbîr.